bi dest lavkirin bi destûrê di Îslamê de. Misilmanên Nerwîcî çawa dikarin slavê bi dest bikin? Bêyî ku destê xwe bi dinyê din, yan wisa wekî ku normal e li Nerwîc. Du rêberên misilman bawer dikin ku pir zelal e. Ew nîşanî Encûmena Fetwaya Ewropî dikin. Desthilatdariya bilind ya misilmanên Ewropa derbarê praktîka Îslamê de. Di fewtweyekê de zelal kirin gonarînên encûmenê Çînê li ser destlavkirinê li welatên Rojavayî. Lê belê li gorî standarên Ewropî bi destlavkirin wek muralekî gerdûnî nîşanek rêzdariyê tê xuya kirin. Eger em neyê nirxandin û hesabkirin, dibê ku bibe sedema zehmetyan. Dibê ku şaştiyanan biafirîne wek ku mirov poz bilind e. Da ku nekevine rewşên nager û xirab li vê edetên qatebin. Ev bi destûra her dema gupe wîs be ji bo ku nekevin şaştiye. Ew îmamê misilmanên Bosniyayê li Nerwîc û bawer dike ku divê meriv li gorî Encûmena Fetwe bike. Divê ew were guhdar kirin, wekî din dibe rewşeke daristanê ku her kes tiştê ku dixwaze dike. Basim Goslan jî civaka misilmanên din ne piştgiriya daxuyaniya konseyê dike. Nekin piskirêkek mezin. Eger tu di rewşeke de ego munasib e ku tu destan silavê bide cinsê pêşberî, bike, ev ne xelateyê li gorî dînê me. Da ku vê nîşan bide îmam cilê xwe yê ewlî li xwe dike û bi dest hûn keş jin ya nenerko silav dike. Ew dixwazin îşaretekê bişînin ji bo misilmanên Nerwîcî. Encûmena Fetwayê civakaniyeke baş e bi nerînên wan. Yek ji baştirin çavkaniyên me li Ewropayê.